Hilkirina agirî hîmayê serekî yê cejna Bêlindê di nava êziyan de û her malek li cem dergehê mala xwe agirî hildiketin û şirênehiya bi ser zarok û genc û jinan de dihavêjin. Wek nerîtekî jî beşdarbûyên evê cejnê xwe li ser agirî hiladêjin û duaya dikin. Salane Êzidiyan gelek cejn û hekeft heyne û li gorî baweriya Êzidiyan ku tevaya cejnên wan bi sirûştî ve digirêdayne û cejna Bêlindê jî êge ji wan e û ev cejne jî dihête nasîn bi cejna cotyaran. Xwedê me îda Bêlindê ye û geleke xweş e elhemdullah û xêr û xweşî bid îşallah her sal bêt û agirê xwe dikein û çikolêtê xwe diravêjîn û sewkê xwe dibêjîn û û xilas me dê çi kein. Ev îda Bêlindê em bêjînê li vê îdê de agirekî hildikin û zemanê berê wekî cotyar ji cotî tatin ew cotyar ne ser wî agirî re tatin û çon ev ramana Ev wekî dibêjin ser sirûştî û tebîetî ve girêdaye. Ev îda me û hemû îdên me ev tebîetî ve girêdayne. Çi ev e bi çi îda sersalê bi. Wextê ma min got cotyar cotî tatin ser vî agirî re xwe tatin û çon ev e nîşana bene û cotyarê cotî têtin û çandiniyê diketin vî wextî de. Îda Gorgagayê îda cotyarî ye wek rêzgirtina bo cotyarî hemû kesa îda xwe ye çawa îda kirêkara heye li vê derê îda cotyara jî heye çimkî ji kevin da êzîdiya jiyana xwe heta noke jî bi cotyariyê dibire serî û her dem jî cotyarî rêza xwe hebûye loma bora rojek danayîne ku dibêjinê Gurgagay ew gurge ku ronayî ronaya ya ya agirî ye yê girêdaye bi rojê ve û ronaya rojê nik êzîdiya ramana ronaya xwedê ye. Gay jî ew gayê berê Êzidiya cot pê dikir. Li wê rojê de ku pêncşemba tê tu dikarî bêjî pêncşemba sêyê di meha kanûna êkê de roja înê dibite Îda Bêlindê. Ev Îda Cotyarî jî girêdaye bi Îda Bêlindê ve. Cejna Bêlindê dikefte di îniya sêyê de ji werzê çilê zivistanê bi jimara rojhilatê. Cejna Belindê êke ji her cejnên kevn û pîrozên Êzîdiyan e ku mêjayê dizivirte sedan sala. Rêwrismên evê cejnê jî bi hilkirina agirî dest pê dike. Ekrem Derwêş, Gelî Kurdistan, Şêxan.